Vafê ji ser me hat û ser zarokên me hat û em li ser ber zarokên xwe disekinîne û em ê xwarinê jî re çêdikin û em ê radin midafîeya wan dikin û em ê dîm heta min saxin em ê bi zarokên xwe de bin û em terka zarokên xwe nadin û û bêxwedêtî bû û hemû ewî hatine ser zarokên me bi xayintî hatine zarokên me zarokên me tiştek nekiribûn zarokên me rabûn Mamên me birîn kirin û xwişkên me birîn kirin û xwişkên me kuştin û ev ne ti de hila kirîne û ne qeteka Xwedê. Ev bêxwedêtî ye. Hîç ke dinê cêşê Iraqê li Iraqê xayîn nebûye nûn me xayîn dibin û kurvey zarokên me dike li deriyê me de kurvey zarokên me dike û birîn dike û dikujê û ev tişt nîne ne çê nabê wiha bikin û em dayik heta min saxin em dayikê bi zarokê xwe de bin û em dayikê min sade zarokê xwe kin û em terka zarokê xwe nadin heta min saxin. Hemdele ji Xwedê em ne li xwe mayekî ne em ê xwarinê zarokê xwe re çêdikin û em ê jî re bin û em ê dest hew nekin û binê mî cayê çi tiştî bûn em li ber sekinîne. Daiş, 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 belê min wan jî vê xwe bigine Daiş. A ew Daiş ji Tirkiyeyê hat, van jî misaedê dine van jî belê me van jî divê xwe bigine Daiş û bên kurvey me bin. Hî hî zarokên me hî dak û xwîşkên me li destê Daiş de ne hî bê û bazarê pî dikin. Bav û birayên me hemû kuştin û hemû xayintî birin û hî bî û bazarê bi zarokên me dikin. Van jî divê fermaneke dîn me çêkin. Ev ferman dîsa hat, ev dîsa fermaneke li ser me çêkin, zarokên me kuştin û zarokên me birîn kirin û hatin li dêrî de hicûmî me kirin û cêşê Iraqê neywe bû. Cêşê Iraqê hîç kes nê xayintî li Iraqê nekiriye. Ev ne cêşê Iraqê ew ne ti. Bê xwedîtî bû. Hemû bê xwedîtî û zalimî bû. Cêş esayîşê me rabûn we kirin. Esayîşê me ne tiştek nekiribûn, ne kursîka wan jî biribûn, ne xwe kiribûn, ne reîsê wan çi kiribûn. Rabin hicûmî me dikin. Hemû bêxwedîtî ye û hemû zalimî ye. Her yekê pîlanê wan li vêk rê ne û vêk re destê xwe dikine destê yek de. Yan wiha nedikirin. Hevalên me digel hîle rabûne û kirîn, hevalên me esayîş rabûne û kirîn, hevalên me berxwedanî rabûne hemû avîtine mişkîle. Em hemû avîtine mişkîle zarokên me hemû bizdiyan. Hemû yek jî newî li malê xwe de binivî, ev bêxwedêtî ye, ev zalimî ye, ev hemû ev jî DAIŞ e. Gewazê min belkî tawisî melekim terka zarokê xwe nadin û min zarokê xwe hemdele ji Xwedê min xwarinê jî re çêkin û min misade wan kirin û min li zarokê xwe de sekinin û û hemdele ji Xwedê înşele bi iznî Rebbil Alemîn tawisî melek em ê bi ser bikevin. Hatin û pîve em terka zarokê xwe nedin em ê li zarokê xwe sekinin yan Xwedê me bikujin em terka zarokê xwe nadin. Em ê berî zarokê xwe em ê silahê bidin keş me hat. Me valê Salih Haj di gurê me. Ji Xwedê ew rewşa dibînî em em şer naxwazin. Bes ê tir dibînî hikûmeta Iraqê bi tir bi ser me de tê bi şer. Ti care şerê dewleta xwe em naxwazin. Bes ev êrişî ke têne ser me jî ne bi hikûmeta Iraqê. Di quweta tê ser hikûmeta Iraqê ne. Çê teqrîm Kurdistan û Tirka li ser in. Erdogan ser me ne. Di quweta tê ser wan ew bi ser me de tên. Em ti care şerê dewleta xwe me nexwastiye. Çimkî me şerê dewleta xwe nekiriye. Bes ew bi ser me de tên şer dibêjin esayîşa Êzidxanê me tune kin em ê YBŞ'a tune kin ev ji ji 2004 ve dibînî ev ev milet li ber xwe da ev zarokên me li ber xwe din esayîş û YBŞ li ber xwe da ka hikûmeta Iraqê li vir û du car li vî cihê şêka helvir hey li vî hudûdê Sûriye hebû paş de kişiyan bas dan pêşmerga ji vir bi şêv hêla milet li cî de hêla êka me ve hatîn gerîlay gerîlay azadiya hatin me ve. Heta YBŞa me çêbû, asayîş çêbû. Ca ew dibêjin niha em ê we tune kirin. Ma ma nêzîka 600 700 şehîdî me li vir daye. Ew dibêjin em ê we tune kirin. Em em xwe nagine tune. Bîjin jî nebîjin jî em divin soza xwe beran. Me sozeke şehîdê xwe re daye em divin soza şehîdê xwe bernadin. Hevçend şehîd me dayîne em xwe tune nakin. Tirkan em ji Tergoz jî no gerîlay de azadî li çayê de azadî hemû ke tu dibînî di xuta di ser in şer şer dikin hevalê me re. Ne em şer dixwazin ne ew şer dixwazin. Bes ew bi ser me didin şer. Bes heke dijmin bê bi ser me de bi şer û bê dixutetên me bike em ê bersiva a dijmin bidin. Asayîşa Êzidxanê jî eynî vî tiştî ye. Eynî tişt dixuta di ser bijin asayîş no îro asayîşê jî bine tune sibe bijin YBŞ'ê jî bine tune. Çima dixutatê Erdogan dijmin li ser in ser hikûmeta Iraqê ne. Ew wan divê Şingal tune bikin. Ê Şingal her tune nabe. Ew çend şehîd me dayne tune nabe. Dixutatê ser in te dibîn çayê azadiyê şer ra il Şingalî û têne ser me bi şer. Heta niha em bêdeng in bes êtir Dur mecal dîde nema ji vî wextî paş bên ser me de ev dijminatî bên ser me min bersivan bidin. Miletê me bawer bike miletê me êzî jî heta niha vêka vê çavê wan zarokê de wan ne piştevanê zarokê xwe ne ser vî tiştî wan bên milet jî wê bersiva wan bide. Niha me heta niha vêka vê em milet disekinin gelek car em milet disekinin bila şer çênebê û milet jî yanî Şingal heta niha hestiyê xelkê Şingal wê ji derveyî ne. Yanî cînosaydê êzca ê Şingalê hikûmeta Iraqê qebûl neke. Hesab nakin em muwatinê Iraqê ne. Çima? Yanî em bes çend Iraq hemû muwatinê Iraqê bes em êzdî ne. Heta niha tê dibînî. Heta niha meqberê cemaî çêkirîne. Ê çima li meqbera xwe dan dernakevin. Heta niha miletê me li bin kempa de ye, li bin xîveta de heta niha nefsa fermana 38 dîsa fermana. Ew miletê me gel bin çadira de heta hero çadireke şewitî, zarokên me dişewitin, keç, jin, malê wan, tiştê wan dişewitin çadira. Ê çima hikûmeta Iraqê nabêje ez ê wan dixêma wan çadira vegerime Şingal û bawer bikin rewşa Şingal niha vê gavê Tamî Iraqê Kurdistan ve rewşa a Şingal emantir nîne. Ti emanê gel Şingal hey bawer bike zemanê Seddam jî ev eman Şingal de nebû. Xwedê em lazim em li axa xwe dan derkevin, asayişa xwe dan derkevin. Em heta însanek ji me heye, yek însan ji me jî heye. Dilopa xwînê li me heye. Em piştevanê hêzê xwe ne, asayişa xwe ne, yebeşa xwe ne. Me sozeke şehîdê xwe re daye, em li ser vê sozê neçin û ax her tişt e ax. Yanî ke ax nebê bî mane şeref nîne, namûs nîne yanî şerefa zilama axa zilam. Hazir in ev xwarinê çêdikin ji asayişê roja ewil heta vê gavê em piştevanên milet piştevanê asayişa xwe ye beşa xwe em xwarinê çêdikin. Em nuqte bi nuqte cî bi cî me eskerî çi quwetê me eskerî bi ser hemû em xwarinê bela dikin. Bi şêv bi roj deqîqê em ser pêya em ser pêya deqîqê em nasê em ser pêya ne em piştevanê hêzê dixwin. Banga me a dawî em ban dewleta Iraqê dikin, dewletê netewî dikin ser vî tiştî bisekin ne bêdeng bin yanî dinya hemû ji me re ker e yanî guhê wan girtîne ji me re yanî yanî her re çend Iraqê hemû bigirî ve Heşdi Şe'bî û hêz çend çend hêz heyne li Iraqê de bes yanî bes asayîşa Êzidxan û ya beşa tenê ne di Iraqê ne em banga xwe dikin dewleta û Iraqê jî hikûmeta Iraqê jî li hedê xwe bisekinî yanî li hedê xwe nesekinî ji hikûmeta Iraqê re ne baş. Bangaziya me li miletê me ya li axa xwe dan derkevin, li asayîşa xwe, li beşa xwe dan derkevin. Ê me di kampa jî karibin bên vegerîn bên li axa xwe derkevin. Yanî ke ax nebe, erd nebe, weten nebe yanî tiştek nîne. Yanî yanî şerefa zama erdê zama axa zama.